Rolyana dema te baş be, gelo atmosfera li derdora te bi çi rengî ye? Xelk li wê derê derbarê vê tabloya han û ev nêzîkatiya hikûmeta demkî ji bo vê mijara han çawa dibînin û çi dibêjin? Belê dema te û tevayî temeşvanên Rojava TV baş be. Ez niha li Koşka Dadê ya li bajarê Hesekê me bi taybet wek tê dîtin li paş min şêniyên bajarê Hesekê li vê derê amade bûne xwepêşandanan dikin da ku ev qarme ango lafîteya ku bû sê roj gel li vê derê yanî ji siban heyanî êvarê li vê derê ne da ku qarme bi her du zimanê erebî û kurdî were nivîsandin. Li carekê dîtir piştî daxuyaniya ku ji aliyê Encûmena Rûspiyan hat dayîn ku wê qarme him bi zimanê erebî him zimanê kurdî were nivîsandin were daliqandin. Li vê derê gel carek dîtir li gorî daxuyaniya Encûmena Rûspiyan li vê derê amade bûn da ku ew qarmeyê ku ev bû sê roj gel ji bo wê dadikefe qadan tenê daxwaza wan ew e ku bi zimanê kurdî bi zimanê xwe yanî wek tê zanîn ew qas sal têkoşîna ku gelê Rojavayê Kurdistanê dide meşandin tenê ji bo hebûna wan e, zimanê wan e û yanî gelê bajarê Hesekê ev tişt şermezar dike yanî çawa bi tenê bi yek zimanî yanî yek rengî ev qarme tê nivîsandin. Lê piştî ku Encûmena Şêxa li daxuyanî da ku wê qarme bi her du zimana were nivîsandin û hatin li vê derê pêşberî gel, piştî daxuyanî di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku wê qarme neyê daliqandin. Sedema yanî neyê daliqandin ew bû ku gotin hikûmeta demkî a Sûriyê gotiye heyanî encama Entegreya ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve bi dawî nebe, ev qarme wê neyê daliqandin û ti qarmeyên dîtir neyê daliqandin. Li vê derê gelê bajarê Hesekê her wiha ciwanên bajarê Hesekê vê yekê şermezar kirin. Diyar kirin ku çawa tenê qarme bi zimanê erebî tê nivîsandin yanî her wiha bi taybet Komara Erebî ya Sûrî Dibêjin gel gelê ku li vê derê amade ye, pêwîst e şûna Komara Erebî ya Sûrî, Komara Sûriyê Demokratîk were nivîsandin û gelê li Rojavayê Kurdistanê bi taybet gelê Kurd mafê xwe di destûrê de misoger bike. Li vê derê wek tê dîtin gel li vê derê amade ye, em ê nêrîna wan bigirin. Belê dema te baş be, hêvîdar im tu baş bî. Spas sax bî. Gelek spas dikim. Li vê derê amade bûne bi girseyê yanî ji bo mafê we hûn wek Kurd bi taybet zimanê we yê Kurdî hûn derbarê vê yekê de peyamê we çi ye? Ji xwe wekî gelê Kurd îro ro em hatin vê dekê mijara me ne tenê qarmekî got bi çi zimanî hatiye dayîn mijara me mijara mafekî gelê gelê ku ser vê herêmê jiyan dike. Niha ji xwe hemû gelê Kurd dawa mafê xwe hem wekî nasname, hem wekî ziman, hem wekî çand got destûra Sûriyê de bi awayekî fermî bi cih bibe. Em vê yekê dixwazin xwesekê me ev e, carekê din jî em dibêjin em ne dijî entegrasyona demokratîk in. Ne bi awayekî desthilatdarî, ne bi awayekî tiştekî got ser vî gelî bê ferzkirin dibistanê me, Minhacê me, navên bajarê me, nasnameya me, hebûna me wekî Kurd ev xwestekê me nin. Derveyî wê tu pirsgirêkê me ne bi zimanê erebî re hene, ne ji bo qarmeyekî, ne bi hikûmeta Şamê re hene. Xwestekê me ev in, em bi hêvînê li gorî destûrê, li gorî ew zagona a hejmara 13, li gorî ku hevpeymana a 29 çileyê hatiye lihevkirin, ziraviyên wê bên zelalkirin. Ser esasê wê Mafê gelê Kurd jî di destûra Sûriyê de bê bicihkirin. Xwestekê me ev in bi giştî gelê Kurd. Niha îro roj jî gel li vê dekê helwestê xwe diyar dike ji bo vê yekê ye. Ne ji bo qarmeyekê ye, ne ji bo ku ev qarme bê dayîn yan jî bê rahiştin. Mafê me yê li vê derê wekî gelê Kurd ku bi zimanê xwe bixwînin, binivîsin, dibistanê me wekî xwe bibînin. Ev 14 15 salê me ev qeys şehîd, ev qeys bedel me dayiye şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji bo Zimanê Kurdî ji bo mafê Kurd, ji bo hebûna Kurd, ji bo çanda Kurdî hatiye lidarxistin. Ev qeys şehîd, ev qeys bedel bi hezaran şehîd me dane. Cardî em dibêjin, cardî dubare dikin ne ji bo ku îro ro zimanê me, hebûna me têkeve bazarê de. Mafekî me yî li gorî zagonên mafê mirovan, li gorî zagonên dinyayê, çi welatê li dinyayê heye mafê çi pêk. pêkhateyî, çi komekê, çi gelekê ku bi zimanê xwe bixwîne, binivîsîne, jiyan bike bi çanda xwe, em jî ser wî esasî îro ro li vê derê sekînîne li hemberî dadgehê. Dadgehê cihê edaletê ye. Cihê edaletê ye ku îro ro mafê gelê Kurd tê xwarin li hemberî cihekî edaletê. Heger ev dadgeha edaletê ye, îro ro wê mafê me jî wekî gelê Kurd bi awayekî edalet wê têkeve destûrê de. Em vê yekê dixwazin. Spasiya te dikim. Gelek spas tu her hebî. Belê Zozan wek tê dîtin yanî li vê derê gel heyanî niha li vê derê amade ye. Tenê daxwaza wan dibêjin ku Entegreyê ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve pêk hatiye, pêwîst e mafê gelê Kurd di destûrê de yekser misoger bibe. Çima li beramberî dadgehekî vê rengî ye û zimanê Kurdî qebûl nake yanî li ser qarmeyê tenê bi yek zimanî bi yek rengî tê nivîsandin? Belê dayê hêvîdar im tu baş Tu baş bim baş. Hûn jî li vê derê amade bûne, peyamê we vê rojê çi ye? Em dawa zimanê xwe yê kurdî dikin îro sêro min li vê denê û em ê li vir bimînin jî heya zimanê me yê kurdî lafîta me bê nivîsandin. Ji ber em qebûl nakin zimanê kurdî bimire. Ji ber me şerê her derê kir. Em dêrê derketin, em Diraqayê derketin, em Sedê Tişrîyê derketin, me îdea ji giş me kuştin û me heriran Rojava îro hatin rehetî ji me bistînin. Bila qetê vî tiştî nefikirin. Yesîrê me girtine ji bo qabilî mehkemeyê cê edaletê. Ka edalet? Ka edalet? Em yesîrê xwe dixwazin û zimanê xwe dixwazin. Me dayika ma bê em ji vir narin. Em ê bi şev û roj li kolana bin. Em ê bi şev û roj li vê de bisekinin heta îtîraf zimanê me bibe. Em însanî Kurd in. Hevqa şehîd me danîn. Hevqa yesîrê me destê wan de ne. Hevqa se birîndarê me hene. Ji bo xatirê vî zimanî berê me nikaribû em ziman biştexilin. Bes îro em şagirtê Kurdan e. Fikr û felsefeyê me ne wek ê berê ne. Em şiyar bûne, bi ciwana, bi îxtiyara, bi zaroka ma be em ji a xwe danakevin. Em dawa zimanê xwe dikin. Em di her derê derketin, me rizgar kir. Dêr ji me stendin, Tilhafê ji me stendin, Reqayê ji me stendin, bes mustehîl e Hesekê ji me bistînin. Navê wê Hesekê Rojavayê ye. Em dawa xwe heqê xwe dikin. Îro ku ara ala me, lafîta me kurdî neyê danîn, em ê tune bin. Em ê tune bin û îtîraf jî me nabe. Em dawa heqê xwe dikin û em bijî bijî Kurdistan û bijî Yekîtiya Kurda û bijî ciwanê me yî Kurd û îxtiyar û mezin û jin. û em dawa zimanê xwe dikin û şehîdê xwe jî dikin. Em ê li vir rakevin şev û ro û em em ê bibînin ille min lafîta xwe bi kurdî deynin. Û bijî şekîtiya kurda re, û bijî ji alê Hezekê re, û bijî ji alê Rojava re. Saeta we xweş. Gelek spas ya dê ter hebî gelek spas. Belê Zozan wek tê dîtin peyamê gel yekser ew e. Pêwîst e di destûra Sûriyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve yekser zimanê kurdî yanî mafê zimanê kurdî mafê gelê kurd tê de misoger bibe. Wek tê dîtin li vê derê ciwan û gel daketina xwepêşandanê li hember Koşka Dadê cihê Edaletê. Daxwaza wan ya yekemîn ku zimanê wan di qarmeyê de were nivîsandin. Çênavê tenê bi yek rengî, bi yek zimanî hikûmeta demkî a Sûriyê nêzî gelê Kurd bibe. Ji ber bajarê Hesekê yek ji bajarê Rojavayê Kurdistanê ne û tê de gelê Kurd li vê derê jiyan dike. Gelê Kurd li vê derê bi cih bûye. Wek tê dîtin di dîmenan de ev gelê bajarê Hesekê, ciwanên bajarê Hesekê li vê derê daketina xwepêşandanan. Wek di dîmenan de xuya dibe. Belê. Dema te baş be hêvîdar im tu baş. Dem baş. Gelek spas. Îro hûn wek ciwan peyamê we di vê rojê de çi ye? Kabisen ban dikin. Kerem ke. Di roja me de wek ciwan navê Kurdî qebûl nakin. Dixwazin tenê bi serê xwe bin, endîmaca xwe bi serê xwe bin. Em vî tiştî qet qebûl nakin. Em ne dijî wan in. Em ne dijî vê endîmacê ne. Em endîmacê re ne. Dibêje em endîmacê re ne, tanî roj tu tê ala wan û ala me ne wek hev e. Endîmaca wan, xwesteka wan rastî naxwazin meşakil çê bibe û milet rûnê û baqil be. Wek navê ciwana em Kurd medenî em vî tiştî qebûl nakin. Azadiya me em ti carî ser zimanê xwe yê Kurdî danakevin. Em ji bo ziman lo dikin. Em sivîl in, em ne em ne esker û ne tiştek, em sivîl in. Em bi navê sivîlbûnê em diştexilin. Dibên dîmac, em tevlî dîmaca wan dibin, tanî roj em tên qarîma wan erebî ye. Em vî tiştî qet qebûl nakin. Em ê vir, em ê bimirin, em ê li ser piya bin, em hesaba ji wan nakin û bê serok jiyan nabe. Gelek spas ter hebî. Belê Zozan yanî wek tê dîtin li vê derê gel û ciwan hemî li vê derê ne ta heya qarmeya Koşka Dadê cihê edaletê bi her du zimana were nivîsandin ne tenê zimanê Kurdî. Wek tê dîtin yanî wê gel li vê derê bi heyanî bi herdu zimanan ev qarme were nivîsandin.